Hûn çawa in? Hûn baş in? Baş im qurban Xwedê ji te razî bo. Ka rûnê rûnên heciyê rûnê. Xaltî rûnê. Ez jî rûnêm. Ka hûn? Çawa in baş in. Bara sax be. Hûn jî baş in înşallah. Wala em başiya me tine em bêjî em baş î. Xwedê baş bike. Çima ya? Tine xweşî tine başî tine em çi bikî. Wey tu dibînî halê me a. Rehetî rehetî. Ka heciyê tu jî rûnê. Wey ronî ke. Wey halê me dibînî. Heciya min xwişkê gavê tê. Tu wey halê me dibînî ya. Çi helê û helê we baş tişt pê Wala halê me baş ne. Em ne têr dixwîn ne têr li xwe dikî em em di gunda ne çinê. Gund xweş in. Ê gund xweş e em nexweş î îsan nexweş. Çend zaro ne yanî te? Zarokê min. Ê wela çar heb in. Giş li ba te ne ne Na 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 ber min ne hebî ber min e û hebî ew e û bavê wan zî tune ew hebî kele li vayê. Ê tu li gund çi dikî mesela xaltî? Gund. Çi kar û barê te çi ye? Kar û barê me ew e malê ye wala hebî çêleka me ye em ji xwe dikî ber şivanan dibin tînin em ji xwe pê xiçî dew dixwî. Em tasa me naço ber xelqê. Û salek em erdê me li ve em salek dajo salek najoyî. Çima salkê najo? Em nikarî qeweta me tine. Ji ber vî havî. Ê wala de motorê me tinin hindî nayê ajotinê ne gubre tê sendinê. Buha bûye ne? Ê wala buha. De qeweta me eva aha dê wala çêkirin ha. Ha destê me em Destê te çi bûye Xwedê şifa bike? Emeliyat bû min destê min ji wî werimî. Xwedê şifa bike. Xwedê ji te razî bo. Ê xaltiya min çî te ye? Ew ew hewiya min e. Hewiya te. Ê. Wê hûn hewî ne? Ê em Xwedê ev ne baş bû ha. Orta we çawa ye? Ê la em çi bikîn dî xoce tune em ji xwe berevî em ber wî la. Xalo çi bû? Xalo mir ji xwe re Xwedê rehma lê kirê. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî bo. Navê te bi xêr e xaltî? Qedriye. Xaltî navê te? Xatûn. Navê te Xatûn e? A mezin kî ye? Ew ê. Ew ê. Te te ha ser wê? Ez hatim ser wî. Mervantiya we tune ne werê? Na wela em mervatî bûn. Hûn mervê ew du bûn? Ê. Û dîsê jî wiha hewî hat? Ê. Ew ê wî layê xalî bû, em layê bîbiya min bûn. Metik bû he? Ê wela metik. Ba me divên met. Ê. Ba me divên met he. Ji ana orta we xweş e? Ê la em berê wî ji xwe em çûn. Ecêb desta tişna dibêjin. Ew a mezin e di bike hesûdiya bike. Oo ew nabêje tiştan ew zanê. Zanê ha. Ka ez ba wê jî ez ber ber wê jî herim. Ê bisek ez tişkî bibêjim xaltî ka ez werim cem te. Nizanim qurban. Çima wa divê zanê. Tine goyê min giran bûne. Na. Îcarê xweta Xalo li dinyê bû. Û orta we çawa bû? Çexê jî xweş bû? Baş bû, baş bû, baş bû. Çexê jî baş bû? Ya piştî xalo çû pêv orta we xweş bû? Na, dîsa de eynî, eynî baş bû. Baş bû ne? Bira baş be, Xwedê başiyê bidî inşallah. Ew e, Xwedê ji te razî be. Belê. Ê te zaro çend in? Hebeke he? Ew jî li cem te ye, ba te ye? Ew ciya ye. Ha. Belê, belê. Xwedê pê re Ez ber layê viya me. Ha, tu ber wê. He. Belê. Tu a mezin e? Ê. Belê. Ê te negot te xêrê, te hat çi, ma ji bo çi tu dikê? Ê la em bêjî çi? Mervatî bûn de a got ez tînim û min got de bîne. Te te jî got bîne. Ê. Ev divê xaltiya min jî wiha bû. Tiştê wiha nemaye ha. Na na wela wî ne qayîl nebû. Birê birê wî ser xwişka lawik dianî û lawik jî got bi sekin ez ê ser xwişkayê de bim. Ha berdêlî bûn. He ser qaşî wî anî he. Erê rast nabêje rast. Belê di berdêlî de tişkî wiha heye. Xweta yek tehdê li yekî dike ê dînê jî tehdê dike. Divê divê lema sûcê min çi? Divê ma çi birê te tehdê dike ez jî jî tehdê dikim. Ezebek werê hebû ya rastî jî. Axir evên berdêlî nema ne werê xaltî wek berê. Wala eynî dîsa zî berdêlî dikin. Wala. Wala evê min qey berdêlî nexweş e ya. Ê nexweş e dikin. Min ji ber berdêlî çawa bûyî? Ê wala westin bû. Gunê gunê wî zî kir ûstî xwe em zî kir ûstî xwe. Ê. Ê te jî bêdilê te bû. Ê. Ê ma te nekira ya? La ez çi zanim zarok bûm ez çi zanim de mezinê me kir. Mezina kir mezina. Çend salî bû hecî? Kî? Xwe te te zewicî. Ez? Ez 13 salî bûm ez hatim ber wî. Ew mezin bû. Ew viya mezin bû. Rehmet tehdel te dikir. Tehdel te dikir. 20 sal beriya min zewicî. Çawa me lê dixistin me çawa tehda lê nedikirin. Tehda me çawa me lê nedikirin. Na ya na na. Rastî jî temaşevanê me hêja yanî mijarek xwe tek merê bikole pir kûr e û trajediyek tê de yanî merê karib vêjê pir tiştî zor û zehmet tê de ne. Weka na xaltiya me jî got yanî berdêlî danê hewdû ê himber Kiriye dudê ew jî kiriye dudê ser qaşî wî. Û mesela li hew dû nekirin û te'debûn û zor û zehmetî bi vî hawî pirayî jî pirayî jî em bêjin li jina li pîrekên me hatine. Lê kêm bûne, kêm bûne ez bawer im hêdê hêdî ew ê rabe jî îşelah rabe jî ji ber ku tiştên nexweş diqewimin ji ber vî hawî. Berê xaltî Gotinek wey dawî hebe em ê weye jî bigirin û em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Tişkî hûn bibêjin hebe? La em dê bêjî çendî? Em bêjê çi? Wela hema tişkî dir. Me dibînî. Hema ji me re dua bik û û ji gundiya re û ji. Qencê Xwedê, sîwana Xwedê ser serê we bo, destê Xwedê xistin nava pişta we bo, pêşiya we vekirî bo, mêrg û çîmant bo lawo. Hûn derd û bela nebînin lawo. Êla. Gişe ji me re gişe înşallah. Înşallah emî. Xewat be. Sax bî. Ka çend nanê te mayî? Wey hebî ku kilorek mayî. Hebe ku kilorek mayî. Wî kala rake em wê jî rakin bira neşewite. Tê rake niha ya na? Kala ha di kilora dika. Wî wa heye. Ya tu çawa yî tu baş hala berê xwe bide bila em te bivînin. Em baş in. Tu çima were av dike? Têr av dixwe. Têr av dixwe. Yani xwe ta wer dibe baş dibe rind. Ew qasa hevîr dikî ew qa diecilînî gava tanûrê jî dixî hêja gava der dixî hêja dibêjê kî yanî heyav nereşîn me têr av naxwe. Ha ji bo wê ye. Ev germ e ya pir germ e. Yani min ev ya min dibêjin çi hecî? Ev ya ra min dibê lolik. Lolik. Li ba me digotin kilor. Em dibê lo kilor kurmancî kilor e îcar tirkî dibên lolik. Na na min kurmancî bêjin ma çi kurmancî kilor e ne were? Ê. Ha belê. Eva ya ji bo zaroka yî? Ê. Ha çend zarok hene? Didûnî. Didûne çûk in? Ê ê çi hebî vay. Ha ava va ya kilora te ya ha işte ha işte. Xweta em zarok bûn jî ji me re were êw çûk wek kilor dikirin wa bi qul bû jî. Ana ewa goda ji me ewa bike fena somînî lolo fena evkê ew çi evê ke difroşin. Simît simît. Go fena simîtê. Binêta simîta binêta simîta xaltî wek dixapîne ha. Êkay simîta re binê ji ku bînim ha. Ha işte simît. Xorto ka ku çû ha wala çûye. Min simîta wî bidaye ha yek dijî te çend heb lê xistî kilor xaltî? Du hebe. Du hebin. He. Eva heba ji xwe zêde ma min lê xist. Ha. Ber ku zarok du hebin te du heb. Ha va dîsa. Xorto ha uşte uşte simîta te. Û viya ger min destê min şewitî. Ha uşte simîta te. Uşte. Bira bira li wir be. Ha ê tamam ha. Zanif cîkî dinare. Wala zanî ba çawa destê xwe bavê te ya. Îca heciyê wekî din ê kar û barê te çî li gundiya? Wala gundan diyem tiştê nakî. Berê hebûn. Berê yanê çola me hebûn. Em çûn çolê, heywanê me hebû, me meşkê dew tiyandin û ana hindî ketine rehetiyê tinê. Wala firotin tina. Ê tu nan lê dixin ha. Ê. Xaltî. Bûk tune? Bûk ey bûk nizanê lê xe. Wala. Çima ya? Diya vaneyê nizanê lê xe. Ala ka berê xwe berê xwe berê xwe de. Miga Heciyê berê mesela bûk dihatin karê kar kar nekira me digo ji ninê. Ha? Ana na endî îdî îdî mesela em vêjin diya wan ya xwe siya wan bi çi be hebkî rehet dibûn. Îja niha evêm qey berê tê hukm destê xwe siya de bû. Evêm niha hukm ketî destê bûka. Bera dengê me nerê û te te wê çi bû? Baş e. Ya na. Hecî dibê şşş. Deng neçopî. Bera deng nerê. Xaltî dibê şşş. Ya ev ketinê çi alî min e xaltî. Berê Tama bûka ji ber xwesî ya tune bi aîdê xwesî. Ana dî bû dibên xesî û bûk ji te çawanê. Ne were îdî wer dibêjin ne. Ey wala. Ê de eciye me bi xwedê herim bera bela me tiştek çênebin nava we dê. Na na nikare tiştê çêbû. Ne were. Baş e. Ê de baş e xaltî em dibên qewet bi ji te re. Sax bî Xwedê sax. Xatirê te? Oxira xêrê ser çavan. Çawa yî tu baş î şala? Baş im hemdê xwe şoş kir wela baş. Mal nêz ez bawer im. Mala min va ye. Nêzî te kursiya xwe anî bin siya darê. Belê ew. Tişkî jê xweştir tune ye. Wala jê xweş e belê. Îcar tişkî dî jî ji bala min kişand ev ê ya. Ev ya ji bo mêşa ye kelmêşa ye. Ê bo kelmêşa ne. Lê şikestî ez bawer im. Ahorê min şerqîniyê jê tîne belê. Îcar xal xwe tam zaro bû. Belê. Me jî mesela em ne sekînîn tu zane. Me xwe teqlo meqlo dikir vir di wê de. Dê bavê me ahveya destê wan de bûn. Di gorûnên xwe de nehişt digot çerp û serê me dixistin. Ê we jî bava tişkî were heye? Jê we tune. Tune? Na çê we tune. Yekî navê zarok e. Na. Qey zarok dengê xwe nake. Dengê xwe nake. Wî yê me jî şûna xwe rûneniştin. Na yê me dengê xwe nake zarokê me.